Temaşevanên birêz li ser dawîn lêdwana Mewlûd Çawîş Oxlo ew jî li hevkirina di navbera opozîsyon û rejîma Esed de vê babetê li gel mêvanê xwe Doktor Zohêr Mihemed endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafê gotûbêj dikin. Doktor hevdema te baş be. Dixwazim şiroveya te û nerîna te li ser dawîn lêdwana Mewlûd Çawîş Oxlo bizanibim dema ku dibêje pêwîst e rejîma Esed û opozîsyon li hev bikin. Kerem bikin. Serçava spas şuba û karmendê we re û temaşevanê ATR. Bi rastî ev dax ku di raporta xwe rapora xwe jî got yanî ev tiştê ku divê divê piştî 11 sala ev rewşa ku Sûrî tê de re bas bûn ku wexase bi sedê hezaran şehîd dan bi milyona di zindanê rejîmê û ê ku dibe birîndar û zindana de ne bi rastî gelek yanî zehmet e ku vî rengê hanê vî şêwe hanê ku ew Musalhak wek ew hat daxuyaniya Wezîrê ji Derve a Tirkiyê de gibê kirin. Mirina min de hûn jî dibînin û di wek daxuyaniya Hevpeymaniya Niştimanî di opozisyona Sûrî de hatî dan, hatî wek dibe derket ku wek şa dît û te wek dibêje ser jî sekinî. Birêz em ê bên ser helwêsta Îtîlafê li ser vê lêdwanê lê beriya wê ez dixwazim pirsyareke din ji te bikim ew jî hevdîtina di navbera Oxlo Miqdad de ku beriya demekê li Serbiya çêbû. Ji ber çi Oxlo di vê demê de eşkere kir ku ew hevdîtin di navbera wî Miqdad de çêbûye? Em tev dizanin dewlet Tirkî di û berjewendiyê wê jî hene a ku sînorê wê û wek dibêje nêzîkî yanî wek dibêje sînorekî herî dirêj bi dewleta Sûriyê bi Tirkiyê re a navbêna me û Tirkî de bêguman gelek wek dibêje penaber Sûrî wek penaber di hundirê Tirkiyê de a ku aliyê din Wek di hundir de bêtirî wê wek dibêje a ew fesailê ku li alî Tirkî ne li ser Tirkî tên hesabkirin ku tev di berjewendî wek dibêje dikeve aloziyek li cem Tirkî û û em gişt zanin demeke kêm mîsaleke mayê ku hilbijartinê Li Tirkiyê hen wê li dar kevin. Ev tev di bandora wê li ser vê van dan û sedina tê kirin û em gişt zanin ku yanî rewşa Sûrî piştî 11 sala diba ku bi rengekî ew têkê di alîkê de wek ku hatî xwanê kirin jî wek ku ji do de Hevpeymaniya Niştimanî têkilî û dan û sendin bi bi wezareta ji derve re da yanî kir ku ev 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 eva ku ev tiştê ku hatiye kirin û ser zimanê Çavuşoglu hatiye belakirin çi reng yanî çi şêwî ketî çi warî de ewan daxwanê kirin gotin ê me em em bi piştgiriya xwe piştgiriya em piştgiriyê ji me dev jê neqeriyayê em piştgiriya miletê Sûrî dikin û em bi wê re ne ku ew biryara navdewletî 2254 ku bi cî bibe di ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûrî bi tevayî. Yanî Îtîlaf amade ye li gel rejîma Esed li hev bike yan jî li hevkirinekê bike? Tê bibore yanî dixwaze bêje tu bêje hevpeymanî hazir ji vê na re na nexem nexêr e. Hevpeymanî wek ku hûn dibînin di daxuyaniyê jî hatiye bela bûye û hûn dibînin miletê Sûrî jî a ku îro derdikevin xwepêşandana bi rengekî dixwanê kirin ku ne tenê ne hazir e yanî wek dibêje refd jî dike bi rengekî ew bi a din ku rejîmê re têkeve wek musalaha yanî ew tev di tekîd dikin ku ino ew şoreşîn berdewam e û diva ku wek dibêje biryara navdewletî 2254 a ku hela siyasî ji pirsgirêka Sûrî bi tevayî re bê cî bibe. Ev li cem min got ez karim di vê derbara vê pirsê de. Baş birêz yanî bi vê lêdwanê îtîlaf çawa li hevkêşa siyasî ya Sûriyê dinere û ev lêdwan çawa bandorê wê li rewşê bike li gorî nerîna te? Tê bibûre ez tu karî dubare bike bes. Pirsyar yanî bi vê lêdwanê îtîlaf çawa li muadela siyasî ya Sûrî dinere heta çi radeyekê bandorê li rewşa Sûriyê dike? Dema ku em bêjin Oxlo banga lihevkirinê yan jî lihevkirinek di navbera opozîsyon û rejîmê de çêbibe. Hevpeymanî nerîna wê zelal e wek ku hatî hatiye xwanêkirin di daxuyaniyê de jî di vê derbara vê derbarê vê nade tenê dibîne ew ku piştî wek Derî bê an cîkirin wek me ana jî got me anî ziman biryara li gor biryara 2254 yanî li gor wêna li destûra nuh ji Sûriyê de man wek dibêje a min dûrakê hilbijartin a din gok hikûmetirî yanî ev sel ev selelê gok berê hebûn li gor biryara 2254 her çar bi cî bên heta ku karibin tu da wek qonaxa dawî a ku wê bê warê hilbijartinê û û destûrkirin yanî an giş zanin ku komîta destûra destûra Sûrî heye. Hevdîtin hene, di gera niha de rejîmê girikan hin berî bi demekê li der kete, bê mixabin rejîm xwe neda ber û xwe got ê me em ne amade ne û em hazir nabin, ji ber ku beriya ev wek dibêje daxwazê Rûsa bi cî nanîne. Ji ber vê yekê jî hevpeymanî berdewam e di dîtinê xwe de wek ku hatiye dîtin, wek ku hatiye Cîkirin li Hevpeymaniya Neştime Hevpeymaniya Dewletî di biryara 2254 de tenê li ser wêna dibîne ew ew tenê av û çareserkirina pirsgirêka Sûrî bi tevayî diva got di wî îtarê yanî di wek dibêje di wê biryarê de be li gor biryara ku hatiye dan. Belê zor. Tiştekî kêmî wêna ne yanî wek dibêje nabîne rast e û nabîne ku têkeve bi rejîmê re bi rengekî din ew ya li cîkî din. Yanî îtîlaf bi hemû şêweyan banga Oxlo yan jî ya Tirkiyê red dike. Ne amade ye li gel rejîma Esed lihevkirinê bike. Belê zor spas. Red dike yek a dudwa hev li gor gida wan jî piştî têkilî û danûstandin ji do de bi wizareta ji derve re ewan jî gotî ême li cem me re ew yanî wek dibê çareserkirina pirsgirêka Sûrî di derba derba yanî wek dibêje di vî warî de tenê biryara 2254 a ku vê wek dibê vê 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 pirsê vê Vê çare vê krîza Sûrî bi tevayî a ku wê çareser bike. Belê. Yani yani îtîlaf tekeziyê li ser cîbicîkirina biryara navdewletî ji mare 22 54 ji bo dîtina çareseriyekê ji krîza Sûrî re. Belê zor spas. Bêguman bêguman. Zor spas ji bo mêvanê me Doktor Zuhêr Mihemed endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafê li gel me bû. Zor spas li ser axaftinên te.